Gelî guhdarvan û temaşevanên hêja careke din bi bernama Xemla Hunerê êvara we bi xêr û geş be. Ji xwe îro mêvanê me jî mêvanekî qedirbilind e ji bajarê Evînê, bajarê Qamişloka Evînê, Qamişloka Rengîn, Amir Remo. Em bi xêrhatina te dikin Amir. Belê gelek spas ji bona we koma muzîkê çavê we maç dikim ê li ser kontrolê rêz û silavê min ji we teva re. Bi rastî ez gelkî kêfxweş im ku îro ez vexwendina we ge ez hatim cem. Wallah em jî gelekî kêfxweş in, em te spas dikin ji dil û can. Ku ji Qamişlo hetanê Amûda bavê Mihemed Amûda Berxwedir tu bûyî mêvanê me bernama Xemla Hunerê. Amir ez zanim yanî di kar xebatê tenê hunerî demekê dirêj e. Û milet jî te nas dike wek Amir Remo derdikeve mijarê em bêjin daweta, mijarên folklor, mijarê resim, mijarê û her wiha û gelek mijarên hunerê. Em naxwazin Amir xwe nas bike, gel te nas dike. Yanî ana di rewşa heyî de Amir wek Amir Remo hunermend Kar xebatê wî na dikare xwe binerxîne baş. Belê. Yanî di halê hazir hûn çi karê hunerê dikin? Bi rastî di karê hunerê de min fêrî zarok dikirin di mozîkê de. Di alîkarê alîkariya mozîkê û şêwekariyê di alî resim de. Belê. Gelek cî hebûn min fêrî zaroka dikirin hetanî emrekî temenekî mezin jî dihatin cem me. Hetanî roja îro jî ez wî karî berdewam dikim. Wekî di berhemê te ne stran? Di a dawî de em klîpekê hazir dikin ana li ser asta Rojava. Belê. Gelek hunermend tê de em Yanî ev klîpa han hîn me hazir kiriye deng lê mayî hew teswîra wê. Belê. Ana em dixwazin stranekê ji te guhdar bikin. Belê ser çawa. Stran bernamejê hunerî û bêtirê xwe gel jî hey strana guhdarkirina hunermenda dixwazin. Belê. Kerem kin. Ay dilan, ay dilan, ay dilan, ay dilan, ay dilan. Ay dinayê lewezêl qam û qelafetê dinerime rebino çi şêrîn ey. Wezêl bejnê dinerime gidiyano rebino çi mêrdîn ey. Qirika vê mêkewê vê malxirabê Heçê nedîtî bistik û çar tilîne Serê vê keçikê gidiyan û rebin û hemû zêrên amûdî ne. Ay ay dilan. Ay dilayê li were şevikanî va şevê heta vêyanê xemê destên xwe virevînin ay ay dilan. Ma tu nizanî dilê min hemî bi kulên bi derdên bi mereqên gidiyan û rebin û tel dev tev birînin ay ay dilan. Ay delal ay delal bajarê welatê xerîban û gurbetê bigerîne. Wele zêdetirî mihebeta dilan. Niqebîna min û danîş dinîne. Min di cara ewilî Min di cara ewilî Min di cara ewilî Min di cara ewilî Min hejî kir jemî dilî Jemî dilî Jemî dilî Jemî dilî Çavên me ketine Gelek axiftin gelê Çavên me ketine Gelek axiftin gelê Min di cara ewilî Min di cara ewilî. Me got me got me got me got Di avakin di avakin Me got me got me got me got Di avakin di avakin Qesrekî jevînê qesrekî jevînê qesrekî jevînê qesrekî jevînê Paytexta dil tê danîne tê danîne tê danîne Paytexta dil tê danîne tê danîne tê danîne Şemala birdilî şemala birdilî şemala birdilî şemala birdilî şemala Çavên me ketine gelek axiftin gelê Çavên me ketine gelek axiftin gelê Min di cara ewilî min di cara ewilî. Em pêk ve çûn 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 Dir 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 Em pêk ve çûn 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 Dir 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 Şemala bir dili şemala bir dili şemala bir dili şemala bir dili şemala Çavên me ketine gelek axiftin gelê Çavên me ketine gelek axiftin gelê Min di cara ewlî min di cara ewlî. Wey te her hebe Gelek deng û spas. hestê te sax be mamoste Amir. Spas. Dengê te xweş ye axî mam çawa bi. Sax be, sax Dengê be te gelekî mamoste. xweş. Amir em vegerin ez bawerim tu bi eslê xwe Gabarî ne? Gabarî belê. Mamoste rehmetiyê Seîd Gabarî tu yî pismamê hev Belê. zar zarokê hev Belê. û bêtirê xwe jî di stranê gelerî de em hebkî behsa folklor bikin. Belê. Folklorê vî welatî yanî tu çawa dinirxînin? Bi rastî folklor estûna me ye. Belê. Ew hunermend di dema berê de hetanî roja îro çi hunermendê ku hebe ku pala xwe bide wî folklorî ti carî nakeve. Lê astengek heye li vê derê. Ew folklor çawa tê bi cî bîne, çawa neqandina strana, gelek ji wan helbesta, ji wan gotinan cînin hene, deverin hene wek tu bêjî Bakur, Başûr navê gunda, gundewarî hene. Wek mînakê ez ji te re bêjim dibê Îstilê li binya golê. Gelo dema ku ez vê stranê bêjim divê ez wê navberê nas bikim. Êstilê naveroka wê divê ez nas bikim. Gelo êstilê li kur e? Gelek stranê me nî folklorî di dema berê de serxet û binxet tune bû. Fe gelek ji wan nava divê ez nas bikim gelo li kû derê ye. Di dema îro di gelek ji wan hunermenda bi rastî bi cî naynin folklor. Ji ber ew ew îhtîmama wan, zanebûna wan ji folklor re dema ez îro rengekî kurmancî bistirêm divê ez vegerim Yusufkê Çelebî, ez vegerim Hiznî, ez vegerim wan kesê ku xwe folklor girtî yan mînak Seîd Gabarî. Belê. Mamoste Emir, rengê seqafeta Em bêjin Rojavayê Kurdistanê di aliyê hunerê de tu çawa dibîni? Di dema îro de ez dibînim pêşketî ye. Çawa pêşketî? Gelek zaningeh çêbûne, gelek mamostê kurdî çêbûne. Di dema berê de hetanî ew ew kesê ku ku li amûrê dixist, li sazê dixist, Bi rastî ez yek ji wan bûm, çavê me re derdiket heta me re amûrek danî. Rastiyekê ve ya. Di dema îro de tu di şarekê dimeşî tu dibînî di sê dikanên amûra hene. Yanî ji wan mamostê go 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 zaroka fêrî Dema berê de tune bû. Lê dema îro de teknolojiya çêbûye, dema îro ez karim ser YouTubeê kitêbin hene jêr dibêjin kitêba pon a Frensî nota tê de yê ji te re bi zimanê erebî be, bi zimanê kurdî be gelek mamoste sefheyê wan, mewqeyê wan hene şîrove dikin bi rengekî pir hesan. Ka te çi hazir kiriye em bendî stranekê ne. Yalla te behsa Seîd Gabarî kir em ê mewalekê ji folklorê sax bi gelek spas. Kerem ke. Ere zalim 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 Agirê kulên mala bavê ketî tu narînî wez evdalê hem tu gulî wez rêhanê hem tu derdî wez dermanê. Bêje cewabeka nexêrî ji bajik û bajarê xwe pan ji min re hatî dibê zalima te li welatê xerîban û xurbetê nexweş e. Ez bi Xwedê kim ji zalima xwe re textorekî dest nebnî çi nazdar im zalim zalim zalim. Bavê te zalim e, derî gundî û cîran şahid in çima te nade zalim. Can can can. Ere zalim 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 Kurik dibêje zalimê canî se carî min miyalî Agir mala û kendê min dî ji 4-5 îxtiyanî rî spî herdû girtine mala bavê zalimê bi xwazgînî bi xwazkarî. Ji kul û derdê min û vê zalimê girtî ewrekî reşî tarî. Hina digo nexdê zalimê sed hina digo di sid bila Rebbê alemê karê bavê mijdarê dinyayê rast neke. Nexdê min ê ji lawkê feqîr û belengaz ra kiriye hezarî. Eyla agirê kulê di mala bavê ketê bi destê ve bigire hema bi bike fitir û sedeqe û zekata xwe ji malê min re bike diyarî û ber malê zalê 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 bavê te zalim e derî gundî cîran şahidin çima te nade zalê. Dîlber tu bi xwedê kî birînê min bikewîne Dîlber tu bi xwedê kî birînê min bikewîne Dermanê di çavê reş belek zû ji bo min bîne Dermanê di çavê reş belek zû ji bo min bîne Dîlber tu bi xwedê kî birînê min bikewîne Dîlber tu bi xwedê kî birînê min bikewîne Dermanê di çavê reş belek zû ji bo min bîne Dermanê di çavê reş belek zû ji bo min bîne Emrê min got 20 sal bû te got pal daye dest min Jîna min got 20 sal bû te got pal daye dest min Xortek pir ji wan bûm te kirin kalê livîne Lawik pir ji wan bûm te kirin kalê livîne. Lawik pir ciwan bûm te kirim reng pîr û kala Xortek pir ciwan bûm te kirim reng pîr û kala Dûr ket me ji evîna sorgul û dost û hevala Dûr ket me ji evîna sorgul û dost û hevala Ma hêz min nemaye ez digerim nav gund û mala Ma çav min nemaye ez digerim nav gund û mala Tê bi xeml û ciwaniya xwe kî dermanê bibîne Tê bi xeml û ciwaniya xwe kî dermanê bibîne. Wey te her hebe deng û hestê te sax bin. Gelek spas. Amir ez ê pirseke ji te bikim. Belê. Ana ev stran ez bawerim rehmetiyê Seîd Gabarî wilo Geşbûnekê, xurtbûnekê te erebist distirê? Bi rastî mamoste dema tu di stûdyo de bi ne wek tu ji dervî stûdyo de bi yanî di rûniştina de bi di civata de bi û tu zan gelek civat hene tebeqê deng hene dikare fa bistirê dikare sol bistirê dikare la jî bistirê fe ez nerîna min de di şixulê erebêsk di stûdya de bêtir bêtir xweştir e. Em vegerin Yekîtiya Hunermenda. Belê. Te dît keda we jî tê de heye. Ana kar xebatê we çawa dimeşe? Hûn digihên ge hûn û hunermenda hûn hev dibînin, civînê we çê dibin? Civîn çê dibin rastî. Festîvalê we çê dibin? Belê, belê. Bi rastî civandina me a hunermenda pişkî kêmbûn û lewaz tê de heye. Dema bîranîna hunermendekî hebe. Belê. Beşdarî vê strana bibe yan. Bîranînin Hemed Şêxo be, Nemir Seîd Yûsif be, Nemir Aram Dîkran be. Ev kesana hetanî berî salekê di dua ê Ayaz Yûsif jî fe civandina belê fe civandina van hunermenda bi rastî pişkî astengek heye ji ber her kes û karin wî hene dûrbûn jî heye. Dema îro tu dibîne Festîvalên ku çêdibin hejmara hunermenda kêm in tê de bi rastî. Belê. Çê astengî li cem wan heye ez nizanim. Yanî derdê xwe nayên li ser ziman. Kêm. Kêm tên li ser ziman. Wekî di kar xebatê te ez bawer im berî ana te derdiket daweta û berdewam ew kar Berdewam e belê. Hûn çawa dibînin yanî? Te dî me mijara folklor anî te got stûna çanda me yî yan jî hunera me yî. Û ev jî heqîqetek e. Hûn çawa meselê daweta dinirxînin? Bêtirî xwe em gelekî dûrî urf û adatê xwe ketin. Rastî ana her daweta ku dirêj bi yanî bera sê saet çar saet bin. Belê. Yanî ku ez Nerîna ku li van şahiya daweta binerim bilkî dema îro di li gunda kêm bûbin. Hemî bûne sale û hemî bûne û gelek ji wan bûne DJ. Ji ber yanî ev ev rewşa milet û dolar ez dibêjim ti kes xeşîmî vê tiştî nemaye. Ev tiştaya jî bandora wê heye li ser milet yek bi yek. Ji ber ne ew her kesê ku bi dolar dişixule kare yanî ti here salakê 300 400 dolar be yan hunermend 300 400 dolar be pişkî zehmet bûnek wê heye. Fe gelek ji wan DJ tînin gelek ji wan bêdengî dibin. Fe nerîna min jê re eno lawazbûnek gelekî kêm kêmaniye ketiyê dî. Tamam. Em ê vegerin ser vê mijarê mamoste. Belê. Ka stranekê te Îro te te Kamê Mêvanê me ye. Hûn a muhim Gelek spas. Bi rastî em derdikevin şahiya û televîzyon û ragihandin û em dixwazin hûn bêtir. Kamê bi alî Nemir Mihemed Şêxo diherin. Belê. Pêjna te nayê. Rehma Xwedê lê be û Gelek spas. Bi rastî Mihemed Şêxo hunermendekî pir hêja bû. Kerem. Vejna tinayê Bejna te nayê Û ji ber evînê Ez ketme tayê. Li ber şivakê. Ez kûr dinalêm. Derdê te kuştim kirme belayê Li ber şivakê Ez kûr dinalêm Derdê te kuştim kirme velayê Bejna te nayê, bejna te nayê Wej ber evînê, wez ketme tayê Bejna te nayê, bejna te nayê. Ji ber evînê wesket me tayê lê ber şibakê ez kur dinalim derdê te kuşti kirme belayê Bejna te nayê bejna te nayê û ji ber evînê ez ketme tayê. Ez her dinalim şev ta êvarê Rondik ji çavê min têne xwarê Ez her dinalim şev ta êvarê Rondik ji çavê min têne xwarê Li dost razaye ketiye tamarê Lê bê te çi bikê xewa min nayê Bejna te nayê bejna te nayê û ji ber evînê ez ketime tayê. Bavê min çi bike em ji hev nabin Diya min çi bike em ji hev nabin Bavê min çi bike em ji hev nabin Diya te çi bike em ji hev nabin Ya bi hev re bimirin ya bi hev re rabin Şeva li ber avê ji bîra min nare Bejna te nayê bejna te nayê We ji ber evînê we zikir me da. Way deng û hestê te sax be. Amr em ê dîsa vegerin mijarê daweta. Belê. Te dît milet bêtirî xwe li sekna hunermend yan jî li şêwazî wî ne şêwazî wî lê temaşe dike ne ev heqîqetek e. Û her kes jî însanê hozan ji ber ku pîroz e di nav civakê de. Me anî behsa folklor û rengê dawetê me hatin û guhertin. Û asta hunermend heye ku folklorê xwe û çanda xwe, urf û adatê xwe di nav gel de vedigerîne. Gelo çima ew hunermend venagerîn? Yanî dûrî dûrî çanda xwe ketî, dûrî dûrî urf û adatê xwe ketî. Zanebûn, zanebûn û merîfet û xwendin esasekî ji hunermend re. Yanî wek ku bi erebî dibêjin seqafeta wî fenî hebe, divê seqafeta însan hebe. Ne dema ku îro ez Ez hunermend im yan ez li amûrekê dixim ez li ser xwe bisekinim yanî hew ez giyam wê îktîfa ahan. Gelek tişt hene ew kesê ku distirê bixebite li wan strana. Ew kesê azif hebe ew kesê ku li amûrê dixe yan qanûnê bi yan kemanê bi yan gîtarê bi. Gerek ew ew kes in xurt guhdar bike. Yanî ne şaş tê ki ku ez fêrî tiştekî xweş bibim lê ez bi hestê xwe lê xim. Belê. Fe ev tiştaya gelek ji hunermendê me kirine wek ji xwe re malxwê. Yanî ji xwe re kirine Madiyet li pêşi. Tamamen, tamamen. Fe wekî di tiştekî pêş de nafikire. Ev tiştaya astengiyek pir xurt e ji hunermend re bikeve. Nerînê te çi ye? Tu dixwaze mesela tu çi bêjî? Nerînê min ji hunermend re tu zan bê tu çi distirê. Belê. Tu zanibe bê tu çi distirê. Di dema îro de ez dibêjim dawetin me û te îro gilkî ser daweta re kizandiye. Belê. Şêxaniya me bûye dîlana kurmancî. Tamam. Gel jî hişyar be û ew kesên kesayetên hunermend jî îro di wexta em behsa va tişta dikin em dixwazin çanda xwe vegerînin. Di îro de dema şêxanî tê gotin. Helbestin kurdî ne. Dîlana kurmancî. Belê. Wek meselen tu bêje Edlayê bû dîlanek Şêxanî. Şoqo bû dîlanek Şêxanî. Gelek stran. Her wiha ew stranên. Her wiha ew stranê Ûsifê Çelebî. Kurmancî ne û Hiznî û wekî di wekî di wekî di qulipandine ji ber ritim Sivikbûnek di ritmê de heye yanî ritm in. Belê. Tu yê ritmê giran bike wê bibe lef, tu sivik bike wê bibe meqsûm nefsa vî tiştî ye. Fe dîsa em vedigerin folklor. Dîsa em vegeriyan folklor. Gelo ew tiştê ku dibêje belkî li dawetê çend heb hebin ji te fêm dikin bê tu çi dibêje. Û gelek kesayî jî fêm nakin. Fe gelek strana salê min newêrî bû bigota gotinek tê de bû kevneperist tê de bû. Ka ez ê çilo kevneperist bêjim. Eger min kevneperist got û zilamek hat ew kesek hat got ka te çi got ez ê çi lê vegerînim. Rast. Belê. Çawa bername jî xweş dere Emir baş. Delalekê gelek spas. Xemla hunerê ekîpa muzîkê bi dilê te ye. Tamam e. Te cemidî ya xuyay tu cemidî ye Emir. Jêr kêm bikin Lawrence. Tamam ka min stranekê guhdar bikin. Belê. Wela min dixwest strankê ji me re bêjî. Yala tenê qetkê ji bo xatirê te. Wela hîn min ne ev belkî qederê hema tenê meqam Hîcaz lêx. Çi di elan doy tu do distirî. Doy. Doy ji bo ji bo am. Şev û roj bona te cergo delmenda te lê te zvaş nexwendim lê te zvaş nexwendim. Şev û roj bona te cerg û delmenda te lê te ez baş nexwendim lê te ez baş nexwendim. Êşa me ne bes bû xem berda tasa min Êşa min ne bes bû Xem berda tasa min Êşa min ne bes bû Xem berda tasa min Êşa min ne bes bû Xem berda tasa min. Deng li dinyê be. Gelek spas. Gelek spas. Di kerek ya strana te. Tamam ez ê ji hema mewalek Hicaz bêjim. Heyrana çawa gelek spas. Bela fa be fa be sol be. Bela fa be. Belê Amir belê belê belê. Esfa Mihemed xweş e ha. Eylo eylo lo dilal. Heylo dila Heylo lo dilal Heylo dila Agir gitti Seca reza duri çımak Lola ku heylo lo dilal Heylo dila ya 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 الهجر دلا دل حباندي أخلي سري بأقلاق لولا هيلو لو دلال هيلو دلال هيلو دلال. تدلالي عمرو. Ez bawerim bernama me deh deqe ma nemlo hêzil. Baş e gotinê tenê dawî ji bo wek hunermend, hunermendekî vî welatî ji bo gel. Wek hunermend ez xweşbûnê dibînim inşallah. Gelek ji nifşin cîlên me nîn û bi rastî deng pir xweş in. Lê veşartîne. Bi rastî û jî wilo ye. Heqetek. Berî ku em derbasî stûdyo bin me ev nîqaş dikir. E belê. Xweşbûnek inşallah li pêşiya me heye. Ro bi ro muzîka me wek dibêje pêşketinek pir mezin heye. Di alî klîpa de, di alî strana de, di alî awaza de, di alî go gotina de. Bi rastî wek vê civata me ev ya jî wek gelek guhdaran e. Rêz û silavê min ji teva re dîsa ez çavê we maç dikim û gelek spas ji bona we û çi kesê ku ser amûra bin, ser muzîkê, li ser kontrolê rêz û silavê min ji we teva re yek bi yek. Heyran ser sera ser çava Amir. Em jî ji dil û can te spas dikin. Dîsa careke din em bi xêrhatina te dikin mêvanê bernama Xemla Hunerê. Em vê derê xatir ji gel re bixwazin lê berî em xatir bixwazin spasî ji bo ekîpa mozîkê Mihemed Mihemed Ferîd, spasî ji bo montaj Lorens, spasî ji bo kontrol Hêzil. Careke din dîsa mamoste Amir Remo em bi xêrhatina te dikin. Ana hûn û Amir Remo û ekîpa Xemla Hunerê bi stranekê li gel hev in. Pir dernaxim Van derda li ber baxim Ez diweşim wek şaxim Nemirî me ne saxim Min berdin ez herim Vawara venagerim Rêwî mez pena berim Ne malê dû xwe nerim Min berdin ez herim Vawara venagerim Rêwî mez pena berim Ne malê dû xwe nerim Kî zane ez li ku me Ka kî zane ez kî me Bê kes û bê xwedî me Xerîbî ez dîn kirim Li ber dil ez ê herim Va wara venagerim Rêwî me ez penaberim Kurdistanê vegerim Min bedin ez ê herim Va wara venagerim Rêwî me ez penaberim Li Amûdê vegerim.